Careke din silav û gulav ji Bûyer FM li ser pêla 103.5 hûn guhdarî me dikin herwiha temaşeyî me dikin di riya rûpela me re Bûyer Erebî. Xeleka xwe ya gulava sibehê ez li ger we berdewam dikim guhdarên me. Ji xwe beşê me yê hevpeyvînî dê derbarê destpêşxeriya ku hatiye çêkirin ji alî hejmareke keç ji bajarê Qamişloyê destpêşxeriyek bi navê Ez piskilêtekî dixwazim yan wekî bi erebî diyar kirine bi dî piskilêt. Derbarê vê destpêşxeriyê de em ê li gel du mêvanên xwe yê li stûdyoyê birêz Mîdya Xanim xwediya vê destpêşxeriyê her wiha Şînda Ekrem ew jî beşdar e di vê destpêşxeriyê de em ê li gel wan gelek pirsan geftûgo bikin. Roj baş Mîdya, roj baş Şînda. Roj baş Serçava Bûyer FM. Gelek gelek spas bo amadebûna we. Ez vê dest pê bikim birêz Mîdya destpêkê fikreya we yan hizra vê destpêşxeriyê çawa li cem we afirî? Rastî ji xwe bisikilêt xewna min î biçûkanî bû. Kêfa min gelekî jêr dihat lê min jî zanîbû wek her jin ez ê bigêm temenekî mueyen muheded ez ê jî bisekinim. Ji ber civaka me hîn teqebul nekirî. Belkî çend jin wilo dajonin lê nebûye adet. Ê nebûye adet çi jin re ji bisikletê xwe û derkeve bi azadî kes wê aciz neke bi gotinekê bi nerînkê yanî min zanîbû ev heye civaka yanî civaka me ev e em rastî bêjin vekirî li derecakê lê hîn jî teqebul nekirî ino bibe adet bisiklet ino bê ajotin. Maratonek çêbû damen li hemlet seretan sedî keçik tune bûn bajonin. Ez jî yek ji wan ciret nedikir ez bajonim. Ê ez pê şiyam min got çima ez nikarim yanî çima meselen em karin jin her tiştî bikin çima em nikarin bisikilêtkî bajonin tiştekî ne ne gelekî mezin e tiştekî tebîî normal û ji heqê me ye. Ji bo wê rastî fikira hat min got ez yanî ne ji bo xwe ez bikim ez karibim ji bo va keçikê dixwazin û nikarin. Yanî fikira ji wir hat. Baş e. Çawa we dest pê kir em we ji nêz ve nas bikin kar û barên we yê sereke çi bûn? Rastî karê min î sereke pêşî min qunciknivîsik danî. Wê qunciknivîsê sedak elamî gelekî mezin stand. Bi du qunciknivîsê de min xwest îca hingî keçik mir ştexilîn got em dixwazin em dema te dikin em dixwazin em jî bajonin em dixwazin tu li pêşiya me veke. Sosyal medyayê. Hemlê li pêşiya me vê hemlê tu berdewam bike em jî bi te re ne û tu tişkî ji bo me bike tu maratona çêke li bajara. Herekê ji min ji bajarkê xwest wer li cem me bajo, li taxa me bajo, li cihê me bajo. Fe me wilo dest pê kir keçik gelek ştexilîn. Me got madam keçik dixwazin em çima em ferîqakê em tîmekê ava nakin. Û ji wir fikira hat ew keçikê xwestin me wa tevlî vê tîmê kiriye mebdeiyen. Belê. Birêz Şînda ez bêm cem te. Ji xwe tu weke peşdar jî di vê destpêşxeriyê de em bibêjin di nerêna te de hûn dixwazin çi bigihînin yan armanca we ji vê destpêşxeriyê çi ye? Bi rastî hemla ku hevala min dest pê kirî cihê şehnaziyê bû gavekî wilo pir xweş avêşt ez jî ji kesên destpêkê ku bi rastî jî demê min dît hem demê min meqale xwend wekî dînakê jî ji kesên destpêkê ino Bi rastî jî belkî min berî niha ajot bû bes şert û mercê ku bi karê xwe min dikir min nikarîbû ez wekî wênakê gavekî bavêjim lê min dikarîbû ez nava civakê de bim. Hedefê min jî bi rastî jî wek ez wek mêdya wek pêşdarê mêdî ku pêşdar bûne em dikaribin hacizê ku heyî em bişkên di nava civakê de. Çima wê keç nikar bê bajûnê çima çima bisiklet piskirêkeke ku jin demê siwar bê. Heger hinek adet û teqalîdê ku civak yanî di nava rojê tênê Timî jî bi cinsê jinê ve girê din. Çênabe jin bisiklet bajûnê. Min got te jî di milê ino meselen jinbûnê de wekî dina ke eybekî civakî. Em va haciza dest pê kirin. Me got em dest pê em wek sehafî jî bîma ino em di nav civakekê de ne. Me dest pê kir gavekî wilo demê dest pê kir me pê kir pir eyb ji karê me re jî hat dayîn. Keçik çawa teswîr kê keçik çawa bi serê ta bikeve. Me got çima em wek çepemenî me zehmetiya dest pê kir çima hemleyekî wilo em ê nikaribin pêş bixin di nav civakê de wekî jin. Wekî sehafî em dikaribin di riya xwe de jî gavekî wilo em xurttir bikin di nava civakê de. Em hacizekî bişkînin. Wextê em vê hacizê em bi xwe wek sehafiyên jin em neşkînin, wê derdor jî nikaribe bişkîne. Demê em dest pê bikin ekîd wê deam jî hebe, ekîd wê em ê dikaribin bişkînin jî. Bi zehmetî çêbûn jî niha wela di navê xwe de jî got yanî ne tiştekî wisa hesane tu carekê re hema dest pê dest piştkî wilo bike. Bes demê mirov bişkîne bi rastî jî dişke. Di nav civakê de ewekî xwe heye. Em li ser tîma we biaxivin, heya niha hûn çend endam in? Yanî Kî ji we dikare bersivê Yanî di nav tîma me de bi rastî jî hîn hejmarek em bêjin lo muheded bûyîna halî hazir 15 kes em hejmar hene lê berferehî yanî 15 kes me diyar nekiriye wekî hejmar wê çiqas bê ji ber bi rastî jî pêşbar yanî kesên ku tên pêşdar dibin gelek in. Mesela me roja yekê demê me tedrîb dît hatin hejmar zêde bû. Roja dîna kê çû hejmar hîn zêdetir bû. Em dixwazin destpêkê muşarekekên pêşdarbûnekî pir berfereh hebe. Demê pêş de jî ji xwe li gorî şert û mercan kesên ku bi rastî wê sabit bin û dikarin gorî şertê ku ew tê de jiyan dikin kar jî heye. Mesela kesê pêşdarî me bûn hinek şagirt in, hinek di muesesata de kar dikin. Her yekî karekî xwe jî heye bi rastî. Demê pêş xwe wê hejmar diyar belê hake hejmar bi rastî jî ne diyar e ji ber bi rastî jî pêşdarbûn pir heye. Baş e birêz Mîdya gelo ev endam ji ragihandina destpêşxeriyê tevlî we bûne yan we ew vexwendî kirine û dibe ku hevalên we yê nêzîkî we bin? Na rastî giş ji hemlê hatin yanî çawa me hemle itlaq kir ev keçik giş ji bo vê hemlê hatin yanî tu kes me dawe nekir û tu kes jî rastî ê nêzîk belkî şînda hevala min bû zêdirî wê yanî êdin ji hemlê hatin yanî dîtin û xwestin mir ştexilîn ser mewqa tewasil teban me hevdû nas yanî em nas kirin gotin em dixwazin tevlî bibin û me jî derî ji war vekir. Temenekî destnîşankirî heye gelo ku beşdar wî temenî derbas bike. Hûn pêşwaziya çi temenan dikin? Rastî em her kesî istiqbal dikin. Heta em karibin em xwe baş yanî em xwe cahiz bikin. Ji ber ku em dixwazin ne tenê tîmek bi û fîat bin meselen şiblat, seyîdat û naşîat jî hebin. Yanî ji bo wê ana hezirkirin heye, hezirtiyê me heye em çawa ferîqa xwe baş amade bikin, em wê biqesimînin. Yanî mebdeiyên maraton li pêşiya me ye. Bi dû maratonê de me ferîqa xwe resmî elan kir. Ji xwe em dawa yanî tişkî nîzamî jî dikin terxîsa xwe em ji îtîhad dikin. Ew jî weûd merhene ino terxîsa me nîzamî bide me. Li gor wê terxîsa me giya me ca em karin karekî baş bikin. Şewne ev pirsiya gelo wê tu alî yan saziyeke hebe ku alîkariya diravî pêşkêşî we bike? Rastî an Îtîhad Riyadî ye bi Îqlîmî Cezîrê Yekîtiya Werzîşê. Ji xwe ew dema min dike. Him mel'eb dayî me, xurfak dayî me ji bo em bisikilêta têxînin û bisikilêt jî ana heşt bisikilêt dani me ê wan in. Wek rîayeta maraton ewel maraton em ê li Amûdê çêkin dema pêş de. Ji xwe ew jî şazdê mehê de me yanî li gor rewşa hewa ew nexeyire ew roj me hedidandiye. Ku wilo bi ji xwe wana wê rîaya wê hemlê bikin. Him jî mekteba jinê di hey'a belediyata de. Ew jî wê biskilêta bidin me. Belê. Birêz Şînda hûn tenê dixwazin jin biskilêt bajon yan merem û peyamên din hene hûn dixwazin bigihînin? Niha destpêkê ji ber di nav civakê de ne adet bû ku jin biskilêtekî bajon di her malekê de ji xwe ji berê bi tûçkanî ve biskilêtê lê tinî ji xwe ji xort re hatiye veqetandin. Ji ber ne adet e me destpêkê xwest jin. Yanî hemla me ji bo jinên şabê me ji xwe hevala em got jî yanî emir jî ji xwe 18 salî heya 35 salî ew dibe pêşdarbûn ji xwe berfere. Lê demê pêş de mesela demê me hemle hate destpêkirin gelek hevalên me xurt em dikarin pêşdar bibin. Yanî hemle yanî her kes dikare bajin bes yanî hedefê me jî bi rastî jî gavê esasî jin be yanî em dikaribin vê adê bişkînin. Di her malekê de bila bisikletekî xort û ê jin her diya hebe. Di her malekê de bila her du dikarin bi hev re alîkar bin. Di her malekê de Malê derbas bike nav civakekî de yanî ev nake mutewariz bê demê pêş de. Yanî hedef jê bi rastî jî destpêkê em jê ne ew bin. Baş e heger hinekî civaka me dijî vî karî rabe wê bersiva we çi be? Bi rastî ji xwe yanî em vê nake înkar nakin heta roja îro jî heye yanî meselen tu dijî îştixalî nexweş tê, teherûş lifzî pir tê kirin, îştixalî nexweş ji me re têne gotin. Ev nake dibê dam jî hene û ê ku dibêjin jî hene. Yanî ger bû ji xwe niha dibêjî yanî kêm zêde mero zêde kûr lêxê jî bi rastî jî retfelên pir hişk jî derdikevin. Mero dikare bi terîqeyeke nerm niha diriya karê me yî wek sehafî jî bîma eno em em cihekî çavê civakê ne nî nika civakê ne jî em dikarin di alihê sehafê de di alihê tewîyê de di alihê tiştên ku em dikaribin xwe bigihînin nava civakê di nava malekê de mesela hevala min niha gelek Şagirt hene ku hene medya diriya xwe de derbasî mala dibe malbatê we re diştixile û mero dikare diriya kesên ku dixwazin tevlî bin civak ne mero dikare diriya hemlê îlamî de yanî vênakê yanî bimelinîne yanî zehmetî wê çêbin ekîd e ev tiştekî ekîd tiştek ji xwe ve nayê lê mero dikare di vî alî de ino xwe bigihîne civakê û dikare bi diriya tewî de ew bike. Birêz Medya li gor hûn karê xwe dişopînin gelo rexneya we bûye? Rexne hene ji civakê hene rastî dibêjin no ka hûn çi dikin hûn çi dixwazin bikin hûn ê çi bikin hûn nikarin tiştekî bikin. Dema me me hemle itlaq kir ji du gotina bidî biskilêt jî got yanî fikra te tê çi bike ji wê ji wê gotinê me me ji min re bû hedef ku ez karibim tiştekî bikim va ana em tîmekê elan dikin. Ji wir jî ji xwe em dixwazin em em ne di vir de bimînin em karibin derve jî di muşareke bikin wek ferîq. Yanî rexne hene bes rexne em pê ava dibin em pê naşkin ji xwe em berdewam dikin. Baş e ajotina piskilêt ne wisa em bêjin hesan e. Perwerdeya wê hebe û wê kî perwerdeyê bide em bêjin? Rastî heta ana ez didim. Keçikê min ana ê tîmê de giş zanin bajonin. Ji ber xwe bizanin bajonin. Lê hinekî zehmetî biçikî cem wa hey belkî gişa jî biçûkanî dinajotî. Belkî emrê wa bûbûyî heşt deh nema karibûn wek min yanî. Belkî Mistefa çara dajot piştî sefa çara heta ana va nih min ajotiye. Lê hêdî hêdî ji xwe ez ji wek bi mişter got ino ez bi gelek muderbê derve diştexilim. Ez bi wan mutewasilim. Telîmatê min ji cem wan in. Temarîn û ew giş. Wekî din jî ez yanî min ser gelekî xwendiye ser vê riyadê ser vê sporê. Ji bo wê ana ez im. Ji xwe kî dixwaze perwerde jî bibe deriyê me vekiriye. Min got ino rojê temrînê me ev roj in. Ê bixwaze em karin bi war alîkar bin. Ji xwe em ê kêfxweş bin ku çiqas jin yanî hedefa xwe biheqiqînin. Kêfa wa jêr tê dixwazin bielimin em dixwazin em bi war alîkar bin. Dem çiqas e pêwîst e hetanî keçek bibe ajovana piskilêtê? Rastî wek ajovan belkî mehek jêr divê. Belkî kêmtir zêdetir ser wa ser jinê bi xwe dimîne. Ser cismê wê dimîne, ser siheta wê dimîne yanî tenduristiya wê jî çiqasî baş bi hebe yanî leyaqeta wê hebe wê zûtir bielime û ji xwe terkîz. Lê wek meselen bibe mutesabiq rastî ev kêmanî di meh û sê meh yanî temrînê baş jêr divên heta bibe karibe muşareket sîbaqekê bike. Baş e birêz Şînda, xelk dibêjin ku we tiştekî nû pêşinyar nekiriye û ev tiştekî normal e, gelek keç hene ku piskilêtê dajon. Hûn dibêjin çi? Gelo ê dibêjin jî me dîtiye kesekî ajotiye berî nihakê bi kur rehetî yan ewnak yanî tiştekî heger ewnakê dibêjin ne nû ye. Bes nav civakê de bûye ev tişta ye berî nihakê. Belkî kesekî ajotiye jî cihekî heta cihekî biçûk derketiye nava bajar an pêçûyî karekî xwe mesela ewnakê. Yanî civak ji xwe dibêje tiştê ku dixwaze bêjî dibêje jî hem di aliyê nerênî de bê jî di aliyê erênî de bê jî her dibêje jî yanî bûye gelo. Me berî nihakê dîtiye. Belkî di riya hemla de hevala min got jî du cara 2017 bû carekê û 2020 bû ji bo hemla seretan ji bo sedî. O jî kesên ku tevlî bûn jî bi rastî jî hinek dayikê wan bû hinek jî bi emr biçûçik bûn yanî. Tecerû nekirin keçên ku wisa ciwan ji xwe razî an jî dikarîbûn geleka jî hatibûn hemlê pêşdarî hemlê bûbûn dimeyzandin bi çavekî pir wilo dagirtî Bes cureta wan hebû baş bûn. Hebû eceba. Deriya hinek mezinama te de ew tişt çêbûnê jî bes nebûye. Yanî ez wisa tê digihêjim ku hûn dixwazin yanî jin, keç bi piskilêtê biçin hemû deveran. Taybet karê xwe. Hin lêkolîn hene birêz mîdya, lêkolîn tenduristî ne hene wisa derketine ku ajotina piskilêtê rojane wê bandorê li ajovana hîn qîz bike. Bersiva we bo vê babetê wê çi be? Yanî tu dibêjin selbî ne ji alîkî selbî de yî wele Ji alî tenduristiyê de li jina qîz bandorê dike ajotina rojane. Hûn derbarê vê yekê çi dibêjin? Yanî ji xwe tesîra wê heye bes tesîrek îcabî ye yanî sporê pê dike. Yanî spor û em zanin ino spor ji ji insana re tişkî gelekî darûrî û esasî insan spora xwe bike. Lê li cem me ji xwe nebûye adet jî ino em sporê rojane bikin. Ji bo vê êm ana zêk jê belkî derfeta min tune bû, wextê min tune bû ez sporê bikim ji ber kar û mal û ev. Ana ez bi rehet spora xwe dikim, ez pê dirim karê xwe jî, ez karê xwe jî diqedînim, spora xwe jî dikim. Ji bo va gotina ez dibêjim ino tesîra wê heye bes tesîrek îcabî ye yanî ino spor e. Belê. Birêz Şînda hûn dibêjin ev karê we wê sûdê bide xwezayê jî. Hûn bawer in ku wê bi hezaran jin wê li piskilêtan siwar bibin? Ez vê pir bawer im. Enî bi rastî jî ji ber demê me dest pê kir yanî ji dayikê me bigire. Dayikê me yê dest pê kir ku meselen ji me re gotin hûn ê baş her kesî çavê xwe vekir. Yanî ajotina biskilêt rê divekê demê pêş ma ajotina seyara heta niha birkî hinek jin tajon jî biz jinê ku ji derve hatine meselen şamê wan a kêm bêjin vekiriye. Yanî ê ku tajon jî ê ku derbasî vê dê bi koçberî derbasî herêmê me bûne ew tajon mesela. Rê diveke demê tu dimeyzînê çavê te ew dibin. Ez bawer im wê wê hemlakî pir xweş û pir dengekî mezin wê bide. bide. Demê pêş me bîn heta jinên bi temen jî dikaribin bisiklet bajonin. Niha li Ewropayê bisiklet ji seyara bihatire çima ji meseleyê ekolojî hibasir ev jî wê bibe adetek demê tu bixê adet dibe adet. Min got jî destpêkê hacizekî tu bişkînî tu pê re bimeşî wê bişkê. Demê tu xwe bitirsînî tu li pişt hê dibimînî wê tu carî neşkê. Divê tu bi xwe dest pê bikî ji bo û ez pê bawer im. Lê pêvîn û biha nebin yanî. Em dixwazin erzan bibin. Rast ew jî mişkile ye. Belê, ez vê pirsê ji we her duyan dikim. Wek bang û şîret ji bona keçan, ji bona jinan û civakê hûn çi dibêjin? Yanî em ez dibêjim yanî çi keç çi xewna wê bi, çi xewna wê bi bera bi xwe bawer bi. Bera yanî çiqasî yanî civaka me tiştek tê de heye ya diqezimînin ya refid dikin nîhaiyen. Her du jî jin pê dêşe. Ez dibêjim daymen karê jinê ya tê teqzîmkirin te tiştek nekiriye ka tê çi bike û ya jî dibê çê nabe tu bike. Yanî ez yanî banga min ji va jina re berdewam bikin berxwedanî her heye. Çiqas jin sal bi sal berxwedaniyê dike divê berdewam bike xewnê xwe bi cî bîne xewn û xeyalê xwe ti carî jê venegere. Belê banga te. Em jî ez dibêjim bi rastî jî çi dibe bila bibe biçûçik be yanî tiştê biçûk mero mezin dike yanî ji destê mero de ye ev tişta ye. Tu bi çavekî çawa lê mêzênê wê bi wî çavê bi tu îcabî lê mêzênê wê bi îcabê bimeşê demê tu selbî jî lê mêzênê ji xwe yê selbî bimênê. Hêviyê min jî bi rastî jî wê her kes di riya vê hemla me de wê wê gavek pir mezin bê avêtin û demê pêş jî ji xwe em ê bi hev re yanî hêviyê me jî hene bi rastî jî dilê damê em ji bîr nekin yanî ev bihekî esasî ye. Pêşdarbûn heye, hemî tişt heye ema em bi hêvîn ku derdor jî kesên cihê ku me dibînin jî demekî pir mezin hebe dem bi hev re dikaribin bi rastî jî ji bo bajarê xwe ji bo welatê ku em tê de jiyan dikin em tiştên pir baş ne tenê ajotina biskilêt tiştên pir baş em bi hev re bikin hemî. Birêz Mîdya ji bilî vê destpêşxeriyê ji bilî vê mubadirê wê ti projeyên din hebin? Hûn tiştên din difikirin em bibêjin? Ji xwe em difikirin em maratonata çêkin. Me got şazê me hê di maratonek me heye li Amûdê. Ji xwe maraton li wir nasekine wê li hemû bajara çêbibe heta hêla meselen aliyê din Tebqa û Reqa û Minbic û heta em bigên Dêrê jî. Di maratonê de ji xwe em ê ferîqa xwe elan bikin. Em karibin ferîqa xwe dema pêş de bikin bikin fîat jî û him jî em karibin derkevin dewleta yanî em derkevin derve yanî em derve muşareke bikin yanî hêviya me xewna me ew e yanî. Baş e hûn dikarin berdewam bikin taybet eger em bêjin helwesta civakê li dijî we hat? Heremê berdewam bikin. Em tişkî şaş nakin, em tişkî rast dikin, em tişkî ji bo civaka xwe rast dikin, em ji bo jin wek xwe em tişkî rast dikin, him jî em ji bo ekolojiya xwe û tenduristiya xwe jî em rast dikin. Ji bo vê em zanin em tişkî baş dikin, ji xwe em ê berdewam bin. Gelek spas. Gotinek dawî ji te bibîzim birêz Şînda. Gotinên dawî ez dixwazim vê jî bêjim wekî cumlekî dawî geleka ji me re got şoreşa Rojava giha ku tî hûn bi bisikletekî dest pê kir. Heger min got jî tu tiştekî biçûk dest pê bike tu tiştê biçûk dikarî mezin jî bike. Hemla me mezin e ne biçûk e. Gavên pir baş demê pêş hêviyê me hene bi rastî em gavên pir baş û xweş bavêjin û em bi destekî bi hev re civakekî pir xweş bi hev re ava bikin. Birêz Mîdya gotinek dawî ji te bibîzin dixwazin çi bibêjin? Gotina dawî ez de'mê dixwazim, de'mek menewî bêtir, teşcî ez bêtir dixwazim ji civaka xwe, ji jin bi taybet yanî em bi hev re karibin tişkî baş bikin, em em bi de'mê me ro xurttir dibe. Yanî ez bi hêvî me yanî rexnê wa hebin jî bikin lê de'ma wa hebe jî wê jî ji me re diyar bikin bê em bi we re ne, ev gotin ji me re bi gelekî ye. Û him dema vê tîmê jî rastî demek mezin jêr divê, demek madî jî jêr divê. Gelek pêdiviyê vê tîmê hene. Hîn belkî hana hinek me dibînin dibê hûn tiştê selametê gelekî ji wekê min meselen keskê seriya xûze. Meselen gelek dibêjin ma hîn cilin wenî yek tune yanî yek reng. Gelek tişt me kêm in em di em di bîdayetê de ne. Em nuqta pêşî de ne, em di gava yekê de ne. Ji ber wilo çiqas dem hebe ewqasî em ê zû pêş kevin. Belê. Gelek spas bo amadebûna we birêz Şînda Ekrem her wiha birêz Mîdya Xanim her du jî endam in di vê destpêşxeriya ku ragihandiye serkeftinê jî bona karê we dixwazin. Spas ji bo jî. Guhdar û şopînerên Bûyer FM piştî vê navberê xeleka xwe li gel we berdewam bikin li bendî me bin.